وê xwendin rêya me ronî bike. Vê carê bi pêşniyareke nû li pêşberî we me. Dixwazim fanzîna Ronistanê ji bo we pêşniyar bikim. Divê hûn jî bixwînin. Ev fanzîna ji aliyê Koma Xwendina Arnavutköy derketiye. Ez jî yek ji endamên vê komê me û gelekî kêfxweşim û şanazim. û gelekî jî bi kelecanim ku hêjmara me ewil çile sivat û adar derket. û vê carê min xwest ez vê metna me vê xebata me pêşniyarî we bikim ku divê hûn jî bixwînin. Di vê fanzîna me de wekî li ser mijarên edebî, entelektûelî, li ser pirtûka û mijarê folklor û heta dîrokê jî me hewl da hin nivîsên xwe têda weşandin. Yek ji armanca me ew e ku wek me di nav de jî gotiye Ronistan. Ji bo çûna welatê Ronistanê xwendin ew çiraya ronahiyê ye. Divê hûn bi Kurdî bixwînin. Rêkeke din, çirayeke din tune ye. Hevalên ku bixwazin vê fanzînê peyda bikin, dikarin ji me re binivîsînin. Hesabê me yê medyayê hem Koma Xwendinê û hem ji hesabê me re Pirtûkhezê re binivîsînin. Wek din yên Kurd Stenbolê, kesên li Kurd Stenbolê ne ji medya kitabeviyê li Taksimê, arkadaş kitabevî ji li Arnavutköy dikarin peyda bikin. Hevalên li Arnavutköyê yekser dikarin ji me jî bixwazin. Yên li derveyê Stenbolê, çi li Bakur û çi li derveyê Kurdistan û em bêjin Tirkiye, Ewropayê, ji bo wan jî niha em dixebitin, em ê hewl bidin demekî nêz de ji bo her derî ku yani her kesê ku bixwaze em bigînin ber destê wan bila ew jî bixwînin peyda bikin û çi gotinek, rexne û pêşniyarek we jî hebe ji kerema xweş hesabê me re disa binivîsînin, em ê gelekî kêfxweş bibin. Vê mebestê Kurd û Kurmancî bizanibin ku çiraya xwe baş bikar bînin. Çira we jî xwendin e. Xwendina bi Kurdî ye helbet, tenê ne xwendin, xwendina bi Kurdî. Ez dixwazim vê bêjim. Divê hûn ji werin em li welatê Ronistanê bi hev re bi Kurdî bixwînin û li gel hev bi Kurdî şewrên xwe, civînên xwe dar bixin. Li gel silavan û bi Kurdî bixwînin. Ticarî ji bîr nekin.